Bismillahirrahmanirrahim. Gelî Müslümana ev resmiyane ku dibînin li Endonezya hatiye kişandinê. Endonezya devletekî bi aglebî wî Müslümanin. Salê carkî li tamamê mektebê Endonezya wê rojê roja dayika bi vî awayî tê pîrozkirinê. Gazî tamamê dayika tê kirinê û her kes li wê derê qarşî alemê, qarşî meelima piyê dayika xwe dişo. Kurik jî, qîzik jî. Yani meriv wênê dibîne, yani vê resmê dibîne, meriv avha dilê meriv tije dibe, meriv vê xweziya me bi wan kirî. Niha dayik bi aglebî pir bi me re zehmetê dibînin, neh meha me dizkê xuda xwedî dikin, nikarin xweşik tişkî bixwin, nikarin xweşik razên, rûnên, bazdên vesaîre. Doğum tiştekî pir zehmet e, heqek zehmetekî pêdeka berdewame da ku wefat bike, dikeve fedla şehîda. Tabii ê Müslümana. Piştî wî jî di sala me dimijînin, binême paqij dikin, xweşik ranazên vesaîre vesaîre. Tabii bav jî eziyet dibîne, nek bav eziyet namîne ama dayik daha betir eziyet dibîne. Îca Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibe ki cennet dibinê piyê dayika da ye. Aca ez bawerim vanê Endonezya li gor hadîsa Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vî îşî dikin gazê dayika xwe dikin, tînin piyê dayika xwe xweşik dişon, rokî ve jî en azından zanin wa dayo dilê me bû eva ye. Ama maalesef meriv îro li hinek însana dinêre bilga me jî mesela meriv dibêje ew ku bavê xwe şandine huzûrevê diya şandine huzûrevê xwe bavê wan ya xwe diya wan bi tiq û tenê xanîkî da eger serîkî li wan xistin eger serîkî li wan nexistin. Ew ku ez naz dikim hinek jê hene heta bi mehal bavê xwe dinêrin. Yani jimir gotina wela sêdal bav filanke didem heta mekî ji xwe bimre. Ji xwe bimre heta mekî dîqat dikin yani heta mekî ji xwe bimre. Ew qas ku em yani ew ku bûyne ez bêjim çi yani ki qelbê me reş biye ji ber vê hezkirina malê dunyayê maalesef me xwe malê dunya girtiye, me xwe bi axiretê negirtiye. Qet em ji bîr dikin yani em çûçik bûn, nava potka dabûn, diya me bavê me hewqa me xwedî kirin, me mezin kirin, me nexweşxana gerandin, melciya gerandin. Ama tev maalesef em ji bîr dikin. Ez wan pîroz dikim. Wan û dayika wan teva pîroz dikim. Yani îro li memleketê me jî, li malê me jî, li gelek ciya heta ser bûzolabiya jî gelek resmen em asmış dikin. Ez bawerim her kes me gerek em îro vî resmî derxin ji bilgisayarê em enendik li ser bûzolabiya xwe vî resmî lêxin ku em çiqa lê binin em dayika xwe bînin bîra xwe. Ê ku dayika ew rehmet kiriye qene be fatihekê ji dayika xwe re bixwînanî. Hewqa ku vîya tiştekî balkêş e. Li ba min pir tiştekî balkêş e. Ê ku dayika wî bavê rehmet kirine ew zanin ku çiqa zehmet e. Emirê meriv bibe çi jî zehmet mesela diya min tune, bavê min tune mesela ana Xweda rehma xwe diya min û bavê me bike û tamamê ê miriyê me Müslümana bike ez îro zanim ku çiqa zehmet e. Ana gelek tişt hene edêm ana dayika em hebûn em ji dayika xwe pirsiyane vê tiştî. Ku bavê me hebûn em ji bavê xwe pirsiyana. Îca qene be ew ku dayikê wan bavê wan hene ji bûna xwe de dayika xwe bavê xwe binêrin. Em ê ji rokê extiyar bibin, wallahî em ê jî extiyar bibin. Bi dorê viya ne bi zorê ye. Qayde ye însan tê dunyayê çûçik e, genç dibe, mezin orta yaşî dibe, mezin dibe, extiyar dibe. Em ê giş hesabine êdî em burada diçin yani. İca Rabbi alemê bike ku em ji vê wênê yani vê resmî em dersekî mezin derxin. Belki tiştekî çûçik e, belki salê da rokî ye ama derseka pir mezin divirda heye. Çawa ku dey hezar ton gelmê mêrik heye, heqîqeten xweşik nimûne jê distîne, mêrik li bajar wî gelmî nedîtî distîne dibe fiyet be qasî lev dikin, tê genin bar dike dibe. Ev jî nimûnekî pir mezin e ji me Müslümana re, ji me însana re jî özellikle yani. İca hêviya min ji Rabbi alemê
كوفياش دنيا را درسكي كمل باجارا جي سر ديلك اجي امفير رسمي دالقين اسمشكن وربي عالم وان ودايكا وانتف لجنة الشابكة ومجي وانا لجنة الشابكة وانتب من اندخير وخشيدا وانتمام امانتي خدابن